Berî gişî em bejna xwe li ber malbatê şehîdê xwe tewînin. Em ê îro li ser evanê îro van ciwana ji vî welatî direvînin. Gelek ji wan me wan nas kirinin û bi ilmê û dê bavê wan jî dibe ji zariyê wan dibe îcaza bi xwe re bînin em ê we bibin Başûrê Kurdistanê. Ewanê ku vî karî dikin û ji van eskeran dibe îcaza bînin wê we bibin Başûrê Kurdistanê beriya kişî ê vê îxaneta mezin dikin pêşmergeyê piştî wan evanê ku van eskeran îcaza direvînin ew dibin xayînê dunda di Rojava de. Û gelek mirov dûrî welat xistin. Welatê min xerîbî gelekî zehmet e. Jiyana min li xerîbiyê bê wate ye û ne şeva min şev e û ne roja min roj e. Ax dayê, min bêriya welatê xwe kiriye. Ez her roj dimirim ji derd û kulê vê xerîbiyê. Ji bo yekê te tiştin jiyavana. Min got gulfiroş wiha Min got li ber çavê min diyar dibe him şev û him roj. Ez ji te memnûn im. Li ber konê min negere û gaziya neke.